هێزن پاراستنا gel hepegê ku baskê serbaziyê PKK ragihan ku wana êrişî xalên pêşmerge kiriye li navçeya Amêdiyê. 28 mehê sê roj berî niha droneke bombekirî li Amêdiyê êrişî hêzên pêşmerge kir ji ber wê sê pêşmerge birîndar bibûn. 29 mehê roja pişt re dîsa bi droneke dina bombekirî êrişî xaleke pêşmerge hate kirin ji ber wê jî du pêşmerge birîndar bûn. PKK li ser êrişên ku bi dronan li ser pêşmerge encam dane daxuyanî daye û dibêje ku ew êriş ji aliyê hêzên wan HPG ve hatiye encam dan. Di daxuyaniya xwe de diyar jî kiriye ku 28 Nîsanê di navbera gundên Guherzê û Belave dest bi avakirina baregeheke nû hatiye kirin ji aliyê pêşmerge ve HPG ragihandiye ku armanca avakirina wê baregehê ew bûye ku rêya di navbera herêmên Zap û Gare de ji wan bête qutkirin. Li gorî HPG fermandariya waniya li wê qadê 28 û 29 Nîsanê bi hesasiyeteke wendahî çênebe di asteke sivik de ji bo hişyarkirinê destwerdan kiriye. Piştî êrişan Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê daxuyanî belav kiribû, gotibû ku ev êriş ji bilî ku ew şermezar dikin êrişeke terorîstî ye. Daxuyaniya Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê de hatibû di demekê de ku pêvajoya aştiyê li Bakur heye û konferansayê Krêziya Lûsta Kurdî Rojavayê Kurdistanê û pêvajoya pêganîna kabîneya nû ya hikûmeta Herêma Kurdistanê li ber timanbûnê ye, Hind alî û kom hewl didin pêvajoya aştî û aramiyê li herêmê asteng bikin. Ew li Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê daxuyaniya xwe de dibêjin tevî şermezarkirina wan êrişên terorîstî hoşdariyê didin hemû ew kom û aliyên ku ewlehiya Herêma Kurdistanê dikin armanc û hêzên pêşmerge û hêzên ewlehiya navxwe amade ne ji bo bersivdana guncaw ber bi her êrişeke têkder.